Çol û çiyan. Tewtî tewtî tewdîna min, Çareş û çavşîna min, Ji ber eşqa te zidîn bûme, Sorgula li ber bîna min. Tewtî tewtî tewdîna min, Çareş û çavşîna min, Ber eşqa te zidîn bûme, Sorgula li ber bîna min. Barambarî dor gunda, Dilê min bi kul û xem ma, Ger eşqa te zidîn bûme, Sorgula li ber bîna min. Barambarî dor gunda, Dilê min bi kul û xem ma, Dilê min bê te nexweş e, Sorgula li ber bîna min. Tewtî tewtî tewdîna min, Çavreş û çavşîna min, Ji ber eşqa te zidîn bûme, Sorgula li ber bîna min. Tewtî tewtî tewdîna min, Çavreş û çavşîna min, Ji ber eşqa te zidîn bûme, Sorgula li ber bîna min. Dengê te sax be. Saet xweş. Li ser ekranên TRT Kurdiyê silav û rêz bînerên ezîz û hêja û bi xêr hatin bernameya dawiya hefteyê. Sibeha we, roja we, dawiya hefteyê we bi xêr û xweşî, bi şahî û coşî be. Ji xwe em ji bo dawiya hefta we xweştir û baştir derbas be em pêşberên we re. Bi destûriya we em pêşiyê spasiya xwe û orkestra xwe hêja bikin. Mala we ava saeta we xweş. Zahra Hîvda stranbêjê me Mala te ava gelek spas dikim. Muzîkjenê me Alî Ekber Ergün, Alî Can Koçer, Sayim Ertan hûn her sax bin, dest û dilê we sax be gelek spas dikim. Bînerên ezîz di vî bernameyê de her hefte em li ser rengên jiyanê li ser mijareke di nav jiyana me de disekinin û diaxifin. Mijara me îro yê li ser nexweşiyê zivistanê û yê li ser enfeksiyonan be. Bi destûriya we du mêvanê min ê gelek qedirbilind û hêja heye ez ê bizvirim mêvanê xwe û pisporê nexweşiyan enfeksiyonan Birêz Tariq Irmak mamosta ser çava ser ser rahatê. Ser çat anîşî merhaba. Baş inşallah. Elhamdülillah ez başım. Başım. Mamosta em bi kurtasî te nas bikin. Başım ez gelek başım. Navê Tariq Irmak ez ji Batmanê me asıl Şkubînê. Ez di nexweşxane Sîncanê de li ser enfeksiyona nexweşîna enfeksiyona dişuxilim. Mala we we. Ew kê dişuxilim. Her bijîm mêvanê me dinê. Em derba bi destûriya we û Doktor Abdullah Aşar mamosta hûn jî ser çava ser sera. Navê we neyşê gelî temaşevana bernama we roja we ser xêrê bi înşallah. Sağ be gelek spas. Zaten Gelek sal ji wextê TRT 6 çêbû ji wê çaxê de dewam dî em tên Mala we ama înşallah ji bo miletê me topluma me ji me faydalî bibin ji ilmê me faydalî bibin înşallah ez Kızıltepe me ji Mardin Kızıltepe me ez li Ankara bûm ez doktorê Türkiye Büyük Millet Meclisi bûm ez ji wir emeklî bûm ama ez dîsê dişixulim hayatê de emeklî bûn tuneyî gerek me rê dewamlî Ji ewilî heta tadî erê heta wê ça gerek em dewam bişixulin û em ji qismê miletê me re em faydelî bibin înşallah. Çi soriyê wan bername çi hebe bira ji me sual bikin. Çi ji destê me tê înşallah devê me heta bişixule em ê ji wan cewabê bidin. Înşallah bîzna Xwedê bi xêr bigerin. Xwedê kêmasiya we her duyê jî nede hûn her hebin. Xwedê mirovê weke we jî zêde bike em wisa bibêjin mamoste. Mamoste li ser vê mijarê hevalê me veterek amade kiriye. Hez em pêşê vetera xwe temaşe bikin paşê em dest bi mijara xwe bikin. Belê bînerên ezîz niha yê vetera me were li ser ekranê we pişt veterê em ê dîsa li gel hev bin. Kerem kin. Wextê meriv ji havînê derbasî payîzê dibe û ji zivistanê derbasî biharê dibe pergala tenduristiya meriv diguhere. Guherîna demsalan li tenduristiya mirov gelekî tesîrê dike. Di mehên zivistanê de ji ber ku germahiya hewayê kêm dibe li cihên qerebalix wext gelekî tê derbaskirin pergala xweparastina bedena însan kêm dibe û ev yek jî dibe sedema gelek nexweşiyan. Bi taybetî jî di van heyaman de nexweşiyên wekî şewb, serma û zekemê zêde dibin, her wiha di pêvajoyê de nexweşiyên alerjîk û krîzên astimê jî zêde tên dîtin. Zivistanê di hewaya sar de kîjan nexweşî zêde dibin? Ferqên grîp, zekem û sînuzîtê çi ne? Gelo nexweşiyên di vê heyamê de alerjîk in an na? Wextê hewa sar dibe tesîreke çawa li bedena însan dike? Serma herî zêde tesîrê li kê dike? Wextê guherîna demsalan divê zarok û yextiyar li çi baldar bin? Wextê hewa ji nişkê ve sar dibe divê meriv çi li xwe ke? Di sermayê de meriv dikare ji bo tenduristiya cilda xwe çi bike? Zivistanê meriv dikare ji bo xurtkirina tenduristiya xwe çi bike? Enfeksiyonên di zivistanê de derdikevin bêtir dibin sedema kîjan nexweşiyan? Enfeksiyonên neyên tedawîkirin dibin sedema çi hîmê? Pergala xweparastinê çawa bi enfeksiyonan têkoşînê dike? Ji bo meriv xwe ji nexweşiyên zivistanê biparêzê divê çi bike? Xwarin û vexwarina di wext de ji bo çi girîng e? Kîjan vîtamîn pergala xweparastinê xurt dike? Bersivên van pirsan û agahiyên din tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya dawiya hefteyê bên ser ekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. Dubare silav û rêz bînerên ezîz û hêja mijara me îro yê li ser nexweşiyê zivistanê û yê li ser enfeksiyonê be. Ger hûn jî dixwazin li ser vê mijarê gilî gazinc an pirsê xwe ji me re bibêjin dikarin bi rêya telefona me re mesaj û peyamê xwe bişênin. Numara telefona me 0506 657 53 62 ji xwe niha hevalê me jî anîn li ser ekranên me. Em benda mesaj û peyamê we ne. Belê ger hûn jî hazir bin em dest bi mijara xwe dikin. Kekê min Ebdullah em ez dixwazim pirsa xwe ewil te bipirsim. Ji xwe demsal jî zivistan e û zivistana kîjan nexweşî zêde dibe mamoste çima zêde dibe? Belê. Xwedê Teala çar mewsîm dayî însana. Havînî, payîzî, zivistanî, buharî. Heqê di havînî dî germ e. Em xwe ji germê muhafaze bikin. Em dikevin zivistanê îca hewa tê guhertin. Derece çel, 45 îca bin de li gele mintîqê me li Güneydoğu heta 50 derece, 55 derece dahî germê çêdibe. Mesela li Suudi Arabistan dahî germa wir hîn bêtir e. Ana em ketin nuqtê ji havînê, nesaxiyê havînî derbas dibin. Ê dikevin payîzê. Ê payîzê jî hindik dibin dikevin zivistanê. Di zivistanê însan gelek ekseriyet di nav hev de ne. Diherin mektebê, diherin li mala de giş her kes tu odak wan tune yî. Ana li qismê Anadolu, li qismê Güneydoğu. Mesela ekseriyetê du ode hene. Sobakê li odakê vedixin. Ana gerçî giş bûne kalorîfer filan were ama giş li odakê rûdinê, li wê dere sohbet dikin, xwarin dixwin, nan dixwin. Ji nefesa însan heta Gelek cara wextê ez diçûm nesax em li erê hundir giş pace qapat kirin û cixare vedixwarin. Elhamdulillah ana cixare yasax bûyî. Kes li hundirê cixare nema vedixwe. Yanî bê hewa bê oksijen dima. Îca nesaxiyê ziftanî tebî em dikevin wextê ziftanî nesaxî ê ziftanê ne li gor ê havînî ne. Bi zekemê başlangica nesaxiya zekem e, bahor e. Piştî vana çêdibin Wê çaxa qirkê me re bademcikê me re çi dibin. Piştî bademcika wextê mîkrob tedawî nebin anê Tarik Xoca jî behsa wan bike. Wê çaxa derbasî pişka me sor dibe. Wê dere bronşît çêdibe, bronşiyolît çêdibe. Piştî bronşîtê dere pneumonî jî çêdibe. Em jê dibin rizature çêdibe. Gelek caran rotavîrusî heye emel pêr çêdibe yanî îshal pêr van çêdibe. Sînuzît ekseriyetê wê pêr çêdibe. Çunkî wextê em xwe tenik çeka li xwe kin û kinciyê qalin em li xwe nekin havînî me qise qolî me gomrek em dihatin program. Ana em bi qazaxê qalin û bi çekê zivistanê em tênê. Çunkî gerek em xwe muhafaze bikin. Me em palto li xwe dikin. Qismê zaroka jî derin mektebê gerek wan muhafaze bikin. Çima nesaxî pir derbas dibin? Mesela ana gişt ekserîtê wê servîs hene. Zemanê me servîs tune bû em peyatî diçû dihatin mekteba. Ya ana gişt 10 15 zarok 20 zarok dikevin servîsê. Di wir de yek bi kuxikê bikeve damla ci qewlî enfeksiyoniyê Wek şewbê belav dibe. Neqilkê di kuxik giştî jî dibe. Lê li mintîqa me ekserîtê wextê rûdinên Dikuxin, îş dibin. Ji ber wî hawî cihê toplumê de qelebalix bin, wextê îş bin wê çaxê nesaxî zû derbas însan dibin. Ev nesaxî çima bi însan re çêdibin? Çunkî dîrenca însan wextê kêm be, wicûd dîrenca wan kêm be, li qarşî enfeksiyonê, li qarşî nesaxiyê ziftanî bela dibe veya. Yek mesela bi zekemê ye. Dipişkî merhema wî tune gelek cara me dî yanî bi çekê xwe xwe paqij dike. Halbikî me re sel paq bû merhema ke bû we xwe pê zuha bike destê xwe bişo destê xwe naşo jî bîsî destê xwe din hevdû li dolmîşa sar dimin li otoboza sar dimin kes destê xwe xweşkî naşon. Halbikî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem divê wextê hûn ser xwarinê rûniştin jî dahî dê dewamlî gerek hûn destê xwe bişon. Divê korona vîrusî dî temamê dewletê ecnebî ya giştî do li gor îslamê divê tunekî vay wan durûma xwe hal bikê destê xwe dişon çima mîkrob ji destê me re derbas dibin. Çunkî bi destê me wextê me re neşo ew gemar bin tu rehê li çû tu têx devê xwe wê çaxa derin hundirê însan derin mîda me re derin rêviyê me re ew jî nesaxî çêdibin. Li gor berê ana însan hîn xwe diparêzin. Yanî baş dibin ne wek berê ama van nesaxane ziftanî eksêret ev in gurçikê xwan dicemidin mesela îdrar yolî enfeksiyonê em jêr dibêjin. Çunkî wextê deng li xwe dikin gurçikê me re li vê dera li paşiya me re ne adibe di paş pişta me re ne. Erê hewa wextê lê dixe xwêdan dide cemidî vedixwin meşrubatê cemidî vedixwin ava cemidî vedixwin xwe muhafeze nakin. Derdikevin ji derve tenik li xwe dikin, paltê xwe li xwe nakin, zarokê biçûk dê û bavê wan ew çikê wan li wan nakin, paltê wan biçûk li wan nakin. Ana elhamdulillah her kes yanî her diherê wext pir baş bûyî, pir îş bûyî li gor nesaxiyê berê doktor tune bûn. Yanî tu her kî derê qal ya li qezakê ya doktor hebû ya tune bûn. Li gor gunda digot filan kes li eskeriyê niza çi kiriye hela wê wê ji me re çi sual bike. Li eskeriyê sihiye bû. Sihiye bû. Belê. Sihiye bû li gelek caran li gundan doktorî dikirin. Rast e. Vana Ya jî pîrekek baş zanibû van tişta û dibine cewî. Erê ana elhamdulillah li her terefê me doktorê me hene, aile hekîmê hene, doktorê xestexanê hene, tu der her teref pir pir hene. Gerek însan Xwarina xwe û vexwarina xwe ez dewamlî di vêya ser vêya pir disekinim. Kîjan mewsîmî de bi li gor wî mewsîmî gerek xwe biparêze, gerek xwe muhafeze bike, gerek xwarina xwe bixwe, xwe bê xwarin nehêle, li xewa xwe dîqat bike û înşallah wextê xwe muhafeze bikin ji her tiştî. Ji xwarina xwe û vexwarina xwe di yanî ji ava cemidî ji wekî din di xwas negerin. Zarokê biçûk li gundan xwas digerin. Ê wextê xwas digerin Zarok solê wan hene li xwe nedikirin. Ama ana kes ne wer yani giş tamamen yani modern bûne, giş baş bûne. Li her li her gunda ekseriyet berê ava gola vedixwarin. Mesela gol hebûn tu ana giş musluq çêbûne, av çêbûne, modern çêbûne, temamê gunda giş bûne. Buzdolabê, elektrîk yani her tişt hemen hemen 95% heyî ji ber wî hawî mayî çi Dê û bav gerek ew jî bilinçlî bin, gerek hem xwe muhafeze bikin, hem zarokên xwe muhafeze bikin wê çaxa van nesaxiyana çê nabî înşellah. Mamosta te got berê û her kes gund pêxas dikar lê belê berê hejmara gunda pir bû miletê ku di nav gunda disekînî pir bûn zêde têkilî tune bû yanî em dibêjin nexweşiyê zivistanê piranî bi nefes digihêje mirov. Bi nefesê erê. Ê belê gund yanî mala her kesî hewş bû îcar niha giş hatine bajarê mezin ketine nav apartmana Û niha tu diçî piranî dertên derve û diçin qafa yan jî cihê dinê li wir mirov zaf in. Têkilî jî gelek zêde ne. Belê, belê. Ji ber wê ez bawer im cihê girtî ku zêdetir meriv disekine ev nexweşiyê zivistanê zêdetir çê dibe. Dewrî daîm dibe çunku di hundir yek dikuxwe ew mîkrobê di devê me re diewilî bi vîrusê de yani dermanê vîrusê tune ye. Di tibê de mîkrob ayrî ne vîrus ayrî ye. Her salê aşiyê derdixin lê her salê vîrus tê guhertin. He bîr ne bîr a bîr filan tê guhertin. Yani li gor wî hayî ewe feyda wê heyî jî gelek cara vîrus jî wextê bilinsiz çê bibe ew aşê jî feyda wan tune ye. Wextê li wî hawî de wan li were hundirê xwe gerek însan pir li hundirê li cem hev pir fezle rûnenên. Mesela ana li markê dê û bav in zarok in weya mere nikare çî bike. Ama ana jî ekserê te wan tu li kîjan gundî çê bûyî giş bûyî du odê wan. Odê zaroka ayrî ne ê mezina ayrî ne. Ê berê em giş dê û bav zarok em giş li odakê bûn. Em giş li odakê radiketin, em giş li odakê radibûn. Em dihatin ser sifrê û kevçiyê dar me nan dixwarin. Yanî giş me kevçiyê xwe di wê de ne me diçî dikirin. Ana modern bûyî. Temamê gunda bû jî em li ber lemba me mekteb dixwend. Yanî gaz gaz lembasî hebû wek elektrîk tune bû kî. Ya ana her teref erhan tu gund bê bê elektrîk nemane, bê buzdolabî nemane. Ocağın giş modern ana li gunda dahî giş bûyî kalorîfer. Her ser mesela gelek bajar bûn Büyükşehir Belediyesi tiştê li bajar re heyî birinin gunda jî ana li gunda Belê belê ew derfet gihiştiye gunda jî. Bilişîn dibin giş ana li gunda em peyatî diçû dihatin ana giş bûn û dolmîş û otobos diherin peyatî narû nameşin. Ama em bi peyatî dimeşiyan. Rast e. Yanî çûn û hatina me bawer bike rojê 10 15 kîlometre îlkokul, ortaokul heta me xelas kir em peyatî diçû dihatin gunda. Tiştik paltê me li cem me tune bû, em bi serma çî dibûn. Yanî tişkî xweşik em li xwe kin werê qazaxê germ. Mamosta yê berê zêde bi tendurist bûn yan jî yê niha? Ê berê zêdetir bû. Çima? Çima xwe muhafaze dikirin. Tu nevî hebû. Ana hebûn pir e. Ji ber hebûn pir qîmetê wê nizanin. Mamoste ku hebûn zêde be derfet zêde be divê meriv kêmtir nexweş keve. Nasa dibê tedî dibê bi tirkî pey bikey dibê babam sax olsun. Pey bikwe ê berê ne werê bû. Berê yanî ji bo ana mesela di vê nesaxiyana de qismê C vîtamînî, şênkayî dihatin gunda pirtiqal yanî mandalîn belkî tek tuk dihatin. Li wir me dikirîn wê çaxa me pirtiqala xwe zarokê gunda gişt û ew pirtiqal me îro nedixwar me dihist sibê. Çunkî tune bû kî. Yani li gunda tune bû, dikan tune bûn, market tune bûn. Mast hebû, şîr hebû, van tiştê werê hebûn. Xwezayî. Erê tiştê beş hebûn. Mewîj hebûn ji bo zistanê, ji bo şênkayê, ji bo şêraniya. Mesela hungur millet xwe bostanê xwe da tînîn ew jî hebû mamoste. Erê di havînê qismê ziftana yani qîmet îmkan kêm bûn. Ama me qîmetê wê gişa zanîbû. Me qîmetê wê heqeten zanîbû. Zemanê berê ana zarotiya me tê bîra me heqeten ser vêya her salê em kanin kîtabkê binivîsînin. Gerek em derkevin wextê di bernama de wextê wa firset dibi televîzyona ê nesnak nuha tê bira zanibin ji berê di tiştê wer tune bû bê me çi kişandî em bi çi şiklî doktor wê Mamoste ev meseleke civatî ye. Erê mesele. Eva em carek de gotinê xwe xilas nekin mamoste. Erê yani pir ana heta sibê em bisixulin xilas nabin wan tiştan. Mala we ava be gelek spas dikim. Kekê Tarix me got zivistana ya herî bi taybet jî enfeksiyon. Mamoste enfeksiyon çi ye? Çima bi taybetî zivistana dertê gelek cara? Dibê meriv baş fêm bike lewra encamê enfeksiyonê gelek xirab in. Em pêşî yanî bila bînerê me jî baş bizanbin enfeksiyon çi ye, çima dertê, çima zêde dibe kerem kin. Belkî ez pêşî bêjim enfeksiyon di her mewsûmê de dertê. Belê. Enfeksiyon de ew kê grîba demsalî. Belê. Di guhertina demsalê de hinek enfeksiyonê vîrûtîk zêde dibin. Belê. Vêga enfeksiyon çi ne? Enfeksiyon wexta ku vîrûs, bakterî, parazît û fungus, mantar. Wexta dikevine laşê meriv di wir de geş bûn, geş dibin, dikevine nava xwîne, diçine hinek di wir de geş dibin. Jêr em jê re dêjin enfeksiyon. Yani enfeksiyon li gora sebebê enfeksiyona bakteriyel, enfeksiyona vîrûs, enfeksiyona parazîter yani em bêjin ta. Ta jî enfeksiyonek ku sitma. Bi parazît bi ew ke bi mêşa. Bi mêşa digêje. Hinek hene nexweşînên vîrûs, vîrûtîk enfeksiyona zekem û kuduz û gelek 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 curê wî hene. Gelek çeşîdê wî hene. Çeşîdê wan nişîdê wan hene li ser vîrûsan. Hinek hene mantar jî dikeve mantar, mantar jî dikevin evet mantar. Fungus jê dide. Wexta ku ev paristina pergala paristina wexta kêm dibe di laşê me de zayıf dikeve. Vê çaxê ew geç dibin. Ê mantar Xurt dibin, zêdetir dibin. Zêdetir dibin. Li gora ku cihê ku laşê me de hatiye girtin, wê rê dêjin em wanaka jî hinek xeber din tu heq wan de. Belê. Meka em ji serî bibirin heya piyê me em hebin. Wexta dikeve mejiya me dibe ansefalît. Jê rê dêjin enfeksiyona mejî. Belê. Wexta dikeve menenjît. Ew ke qaçila qaçila mejiya me wexta tê girtin. Belê. Jê re dibên menenjît. Menenjît. Wexta sedema wî jî enfeksiyon e. Sedema ew jî enfeksiyon e. Enfeksiyoneke bakteriyel an ensefalît jî enfeksiyona vîrusê ku wexta ku mejî tê girtin em jê re dibêjin ensefalît. Sebeb an jî gelek neşê de wan zaf in. Mesela wexta însaneke ku ensefalît be an menenjît be çi dibe jî ew kî hişê wî diçe. Belê. Nizane hawîdorê xwe nizane. Gelek xeberdanê Asteng dibe mamosta wisa bêjin astengdar dibe. Erê ekî bilind dibe heraretê wî bilind dibe. Nika nizane çi bijim xeber de. Rast e. Wexta tê xwarê mesela wexta qirka me tê girtin enfeksiyona qirkê jî. Tonsîlê em bademcik jê re dêjin nika. Di bin qirka min ketiye. Wexta sinus hinan de okey wexta şikeftê piçûk nav hestiyê ew kena pozê me yê bêfila serê me de hene wexta ew iltihab tije dibin jê re dibin sinuzît. Sinuzît dibe sedema ew jî sinuzît e erê. Sinuzît çawa dibe? Okey kulekî piçûk di hev de nav dikeva nava pozê me. Wexta bi zekemê dikevin ew ew ke piçûk wî kulê piçûk tê girtin. Belê. Tê girtin û di av ew ke de zêde dibe di nav sînûzîtê de. Belê. Serê me giran dibe, ser êş dikevin, herareta însan bilind dibe, vê çaxê dibe sînûzît. Em mirina xwarê wexta ku însan zekemê ket hate xwarê Belê. pêşê di qirkê de dizeliqine ew ke vîrûsan. Paşî diçine wekê dibe larenjît mesela wekê dengê me derkê larynx wek de Belê belê. bike di wir de geş Dengê bûn dibe mirov. larenjît. Belê. Sesê wekê me Deng. dengê me dikeve. Rast e. Wexta diçe xwarê dibe bronşît. Bronşît bi kuxik û balgama xwe nîşan dide. Belê. Ew jî dîsa bi hereretê bilindbûna hereretê xwe nîşan dide. Wexta diçe xwarê weke ku mamoste got dibe bronşiyolît. Wexta hêdî diçe xwarê dibe alveolît an Pneumonî zat Pneumonî zat heye. Wî çaxê însan bi ta ji taqetê xwe dikeve, bêhêz dibe, dikeve nav û ciya, heraretê bir bilind dibe. Em jê re dibin pneumonî. Belê. Em werna xwarê wexta singê me de wexta qelp hate girtin Belê. dibe kardît. Endokardît. Belê. Vê çaxê ew kê ku bakteriyê ku dikevine nava xwînê diçin xwe ew kê de dizeliqin nav qapaxê ew kê de nav dilê me de di qelbê me de vê din wê derkê de geş dibin. Hinek ew dibin zêde dibin vê çaxê dibine sedema ew kê. Kardît û ji wê derkê mîkrobê ku dikevine nava dilê me, dikevine nava qelbê me ji wê derkê de bi xwînê belav Belav dibe. Belav dibin. Dikin mesela di wê derkê de xwîn diherike. Belê. Mesela ev derkê me sor dibin. Di nav neynûkê me de çizgî wisa xetî sor Belê dertîn. Vê çaxê em dibin ha ev demekî belkî endokardît be. Em werin xwarî wexta ew kê me tê girtin, wûrê me tê girtin, dibe gastroenterit. Vê çaxê bi îshal û wereşandin bi emelê xwe nîşan dide, zikê me dêşe. Û di nav mesela pankreatît wexta dikeve kezeba sor. Belê. Na kezeba reş. Belê bibore. Dibe hepatit. Hepatit. Zerikî bi zerikî dikevin. Hepatit. Zerik jî ew jî yanî ew jî belê ew jî enfeksiyon e. Erê. Nefeşîtê ew kê vîrûtîk e ew jî. Hepatit A, hepatit B, C, hinek D, delta hepatit heye, hinek E wisa diçe belê belê bi herfa diçe. Merhela merhela diçe mamoste. Ew jî çawa xwe tê nîşandin? Ew jî dîsa hararetê bilindbûna hararetê û pê ew kê îştaha wî tin hinda dibe û bi zerikî dikeve. Belê. Wexta zerikî dikeve mîza wî jî bê mane yanî ew Rengê wî jî diguhere. Rengê dibe yanî weke çay. Belê. Weke çay de çaya demlî yan. Belê. Wisa sor dibe ew jî. Em werin dîsa wexta gorçikê me tê girtin. Belê. Gorçikê de dibe ew kê dibe. Uriner enfeksiyon cere dibêjin yanî riya mîzê ew jî enfeksiyonê çeşîdek enfeksiyonê. Ew çawa dibe dîsa bi êşa ew kê. Gurçike. Êşa zikê, êşa gurçikê û êşa zikî piçûk û wexta diçe mîza xwe dike gelek diêşe. Zû diçe tê. Mesela diçe dibê mîza miza vatiye diçe tuwaletê rûdine deqeyekî radibe dîsa vedizire. Çira bi êşa êşa ya diêşe ekê diêşe. Bi vî awayê ne. Hinek enfeksiyon jî hene bi minasebetê zayendî ji derbasî însanan. Belê belê. Ew jî hîve ye, AIDS heye, frengî ew kê hinek Neşîdan gelek hene yanî. Gelek ji rûyê. Münasebetê zayendî insana derbasî insana dibin. Bi çavê derbasî insana dibin. Mesela wexta kûçik hene kûçik mesela gezê insana bikin. Belê. Kuduz derbas dibe. Ew jî cureyekî enfeksiyonê. Cureyekî enfeksiyonê belê. Em werine ew kê enfeksiyon gelek cara gelek cara ew kê xwarin û wexwarinê insana derbasî insana dibe. Belê. Kê nexweşînê ûra. Belê. Gastroenterit wexta dibe sedema îshal ew ew zerikî jî hinek zerikî ye mesela zerikê A hepatit A bi ew kê xwarin û wexwarinê derbasî insana dibe û hepatit B jî bi minasebetê zayendî derziyê qirêj ameliyatekî qirêj wexta xwîndanî wexta xwîn didin bi wî avayî derbasî insana dibe. Mesela ta ta jî bi ew kê mêşa vedana mêşa re kermêş nan vedana kermaşa kermêşe kermêşe belê derbas dibe û danîna ez bawerim zêde nema yanî welatê me de ew welatê me de gelek kêm bûne belê gelek kêm insan dinya piçûk bûye vê belê belê gelek insanan diçine Afrîka diçine ew kê rojhilat zêdetir e dûr erê Çina wê derkê di wê derkê de ew ke wan gez dike yani pê vedan. Belê. Eger ku tedbîra xwe nestîne mesela. Lê dide û paşê. Kermêş lê dide tê wext du heftî sê heftî din heraretê bilind dibe dibe serik. Mesela ew kê zerka zerka ew kê sarû me jê rê gotin. Wexta diçe Afrîkayê binê Sahra an her Amerîkayê Bakur ev kê Güney Amerîka. Belê. Wexta tîne wê derkê wê derkê jî kermêşê derbazê însan dibe. Ev jî neşêtekî ew kê enfeksiyon. Ama şoq beriya diçin li wir pêşê xwe û derzî dikin û aşî dikin paşê diçin. Paşê diçin. Berê berê. Ewa merfat diparêze yan na mamoste em bijî 100%. Diparêze. 100% diparêze. Na beriya seyahetê beriya ku çûbûna ev kê cihê ku here du hefte. Du hefte aşiyê xwe bike. Na ama aşiyê xwe lê xwe here. Belê. Mesela însanê ku diçine hecê menenjît aştî gereke menenjît aştî li xwe din. Belê. Aşiyê menenjîtê li xwe din beriya du hefte ku derîne rê. Belê mamoste. Mala we ava saeta we xweş. Mamoste hinek hûn bêhna xwe vedin. Ez dixwazim ku wî jî bêjim. Wexta ew kê demsalê çawa derbasî însan e. Mesela Gelek ew vîrusê ku sedemê ew kêne şobe demsalî ne. Qirkê me de gelek zaf in, tampozê me de gelek zaf in. Wexta insan dibişke bi hezara bi milyon ew kê belav dibe. Di nav dilopekî piçûk de ew kê de dimîne, dalakandî dimîne. Hewada kalabalık de weka weka ewrê yani dalakandî dimîne wexta insan nefesê xwe distîne tê di pozê me de dizeliqe. Belê. Di nav qirkê me de dizeliqe di wê de geç dibe wisa derbasî insana dibe. Çi bijin kuluçka. Kuluçka dene. Erê cê de kuluçka dene. Hinek cê ne bi riya bînê mesela sorik. Belê. Mesela mîrkutok weke tuberkuloz ew jî bi riya bînê. Solunum yolunda jî dibin. Ew mesela bi metra, sê metra, pênc metre dûr dibe. Yani dipeke diçe. Belê. Ê ku damlacık enfeksiyon jê re dibin. Ê ku daleqan didin metreyê ku ne du metre de Havaya de dalakan din dibin ê ku havadorî di havîdorê de kesene çe wan jî dizaliqe. Êdî jî wexta însan dipişqe mesela poz dev pozê xwe digre. Destê xwe dest nav evkê de dipişqe mesela êkê ku dipikin jî evkê me jî dev pozê me tin di nav destê me de dizaliqin. Em havalê dixwin o merheba çavayî em destê me digirin ew mîkrobî ku destê me de diçe destê de dizaliqe. Ê diçe ku bê eger ku destê xwe neşo Mesela here simîtekî bikire an nanekî bixwe dikeve navê devî Meriv baldar be mamoste. Yani berî her tiştî parastina herî mezin meriv baldar be mamoste. Mala we ava saeta we xweş kerem kin dora we. Sewta we xweş. Rastî gelek xweş bû hûn her bêjin mala we ava. Mamoste Abdullah, mamoste navê we navê me jî wek hev e û cil û bergê me jî wek hev e. Ez barim qama me jî wek hev e, bejna me jî wek hev e. Hûn her bêjin mala we ava. Mamoste ferqa grîp, sekem û sînuzîtê çi ye? Yanî heman tişt in, cuda ne, sedemê wan cuda ne yan na? Şimdi grîp ewilî yanî agir çênabe bi însan re. Belê. Tedî piştî wê bahor dibêjin. Bahor hîn zêter yanî wek agirkî tu nuh vê dixe teyî çendikî piştî wê tedî agir îca pir dibe wê çaxa tîna wê fezle dibe. Di qismê ewilî bi vîrusê dest pê dike. Belê. Wextê dîrenca însan dikeve yanî dîrenc çi yê? Bakterî, vîrus wextê du heb li hev dixin wextê gureşçî yekî ê zeîf bin ê din quwetlî yê. Ê Em bijîn berxwedan, wek berxwedanê ye. Evet, de direnç wek berxwedan. Dikeve erdê. Belê. Wê çaxa eqa çi dibe? Ji yarışê derdikeve. Ev di qismê xirîbê jî de ewilê di nuh dest pê dike. Bêvila me re diherike, me re hebkê dipişke. Agir pir çênabe, hebe tune ama piştî wextê dikeve bahorê. Wê çaxa însan xwe muhafeze dibê de tişt nabe ana ez ê rehet bibim. Ê semîş nake. Çima? Wextê di qismê zivistanê de eksêret însan dîrinca însan zêde dike şîr, mast, pirtiqal, C vîtamînî, sêv, şênkayî evana eksêretê wê di topluma me de ana nuh nuh dest pê dikirin. Tedî dibêjin Akdeniz diyetê. Halbukî qismê me giş berê naxwe qismê mintîqa me eksêretê wê goşt hebe şîv heyî, goşt tune be şîv tune. Şîv birinc. Goşt û bulgur. Bulgura bi şeîre. Ew ê hebe em elîmîn ji dêw bava û ji kala elîmî wê û li ber wê jî pîvazê şîn wekî din ya di havîn bê bahcanê sor. Ya di hinik petêx ya te cebeş wextê havînî bin. Ya di ziftanî di vana wextê kêm dibin ama şênkayî heyî di ziftanî jî şênkayî heyî. Mere gerek şênkaya xwe muhafize bike mere bixwe. Wextê şênkayî mere dixwe çima? Dîrenca însan ew antîkor Xwedê Teala li qarşî bağışıklıkê ve sîlehek te heyî ama tundirê wê fîşek tune. Dijminê te tê tê çawa wî bikuje tu nikar bikuje ne werî. Ama wextê antîkor di wicûdê me re hebin. Jarjara me re her tim tijî be. Dewamlî ew antîkorê me re gerek hebin. Wextê ew antîkor hebin lenf duyumî hene di sîstema wicûdê de lenf duyumî. Ew lenf duyumî ew dewamlî antîkor e sarqilemîj dikin. Di vir bin qirkê me re hene mesela bademcîk dahî lenf duyumî yê. Di bin piyê me re hene, heşa di nav ranê me re hene, di ser gurçikê me re, di ser rêviyê me re, mîde me re, di hundirê wê de me re cana heywana şer jê dike, te dî wek morîka me re dibîne. Ewana aslında giş lenf duyumîne, ew ya eskerê me re hazir in, wextê mîqrob dikeve hicûd, wana hicûm wê dikin, wê çaxa wan mîqrobana dikujin. Îca qismê zekemê wextê hindik be ama bahorê wê çaxa hîn bêhtir dipişke, wê çaxa ew ya Aqintiya wê derbasî qirkê me re dibe. Di qirikê jî de larenjît yanî farenks heyî wê di qisma me û larynx heyî ew ya ser nefesê û cê yemek borusî muhafeze dike. Yanî wextê wê çaxa derbasî bahorê dibe agirê me re çêdibe. Agir derdikeve û zêde dibe. Derdikeve dîrenç ket. Îca tundurê boxazê de em ji wan bi tirkî dibêjin bi tibbî stafîlokoq û û streptokoq hene. Wana jî derbasî nesaxiyê dibin. Wê çaxa demekî fîşekê me tunin, wê çaxa dijminê me wê çaxa tê me teslîm digirin. Ew wê çaxa ew mîkrob derbasî bademcika dibe wextê wicûd rehet bi ew bademcik ji mîkrobê ji derve tên wan dimêjin ew wan dikujin. Tûka tundirê devê me re dahî ev mîkrobê ji derve tên wan dikujin. Tûk dahî ew jî antîkor yanî bî nevî antîkor wicûdê me re. Ji bêvila me re wextê di herikê di wir dahî mîkrobê ji derve tên di hundirê wê de mesela bêvila me re de çî kene tû qil çiyê di hundirê guhê me re de vana giş qirêj heye vana me muhafeze dikijine saxiya aslında. Mesela wextê digirî însan Hêsir tên. Ew hêsir ew çî? Ew jî çava ji mîkrobê diçî dikin. Mijan kene, birû hene. Mena giş mîkroba distînin. Ji ber wî hawî wextê piştî ku bahorê ku xwe muhafeze jî nekir ya ne neçû doktor ya xwe muhafeze bike en azından her doktor wê dermankî wê tewsiyeke jê bike ya dermankî ya du dermana wê bidê. Ama însanê me derhalê wextê şî dibe dê dest bi antîbiyotîka dikin. Mana antîbiyotîk ne tişkî aslında pir Antî yanî li qarşî heyatê ye. Yanî wicûdê me re dêrence wekî dewamlî antîbiyotîk antîbiyotîk biyo heyat mana wê. Antî li qarşî heyatê ye. Hemberê jiyanê ye. Hemberê jiyanê ye veya we. Wê çaxa gerek bilinçtî bê guhertin. Wextê çû ku doktor dayê elbette kî wê qulan. Doktor heqos ilmê xwe xwendî teşhîsa xwe kirê wê çaxa li gor doktorê xwe wê bibêje. Ama hem bi zekemê hem tedî rûdinê li cem hev rûdinin tedî dibê hala vê tûtina min a Silîvayê ev veya a Xursêyê veya niza tûtina kê wişte veya ji wer dera wişte yekê ve xwe hîn çêtir e. Dibê tûtina min xweş e. Belê Hemî nexweş in mamoste. Yek jî nexweş e Musa. Erê hingî cixarê didin hev dikuxu ya cixare zaten nîkotîn e. Zaten antî alerjen e. Wê çaxa tu vedixwe hîn bêtir. Ê meşrûbata vedixwin. Ji dêlva wê tifêkî naxwe. Tiştê ixlamûr e, tarçîn e, qeranfîl e. Evana gerek şî bikin. Şîr naxwe. Qedehek şîr naxwe, hinek mas naxwe, te dî dihere ji gunda diherin gunda cem hevdu ji meşrûbata ji hev dikirin dibirin ya tu wan zehîrlemîş dike. De ji wan meşrûbata na berde. Her qedehek li meşrûbata di pêşeş gram şekir tê heye. Ew ne baş e ama şekrê wekî din ana zarok mewîja naxwin. Bastêq ana bo zemanê derbaz û bastêqê naxwin, beniya naxwin. Di zemanê me ev hebû. Hebû dixistin bêrîka me Em ji gunda wextê dihatin me bi rêv de wana dixwarin. Ê her tiştê çînko tê heyî, magnezyum tê heyî. Temamê wê di vana de ji me Xwedê Teala dayê me ji bo xistinê emrê me em pê xwe muhafeze bikin. Berê hinguf bir hebûn. Ama bi micadela ev ya weya qimil hebû berê. Li gunda teyare dihatin wê çaxa zad çi dikirin? Zirarê dida. Îlaç didinê ji bo qimil bimire. Piştî eweya Ê van mêşana derbas dibûn diçûn ser gula ser çîka te mêş jî neman. Mêş jî neman. Yani ana mêş li ku mane? Li qismê çiyeyê bilind hene. Mesela aliyê Şirnexê, Heqarî, li Axrê, li Mûşê, li Bîngölê, li wan derana. Li aliyê Qaradenizê. Hunguvê wê mesela li dinya lîteraturî jî dahî mesela Hunguvê Bîngölê. Rast. Çîk stend yanî. Plaket stend. Rast. Yani an însan xwe muhafeze nekin bi tiştêk hebe gerek xwe muhafeze bikin. Yani an dims. Ana çend mala li zaroka de ew ji tirî wextê dims çêdibin çend heb ecaba li malê me kîja ma dims heyî? Mamoste hebe jî naxwin. Naxwin kes Belê belê yanî ez bawer im malê gelek kesa jî heye lê belê naxwin. Zarok naxwin. Dewere şekirên markêta, çikolatayê markêta em navê wan nabêjin. Dar wana diçin ê wana jî zaten eksêretê wan katkı maddesî tê hene. Yanî berê me nanê Genimê sorgul hebû, genimê rûtik hebû, genim heqîqî hebû, bi kapek bû. Anha em nizanin di vî nanê em dixwin çi tiştê heye. Çunkî çi dîrenca me bixwe ya antîqorê me gelek zêde bin. Ê tiştê em dixwin Û ew parastin jî gorî xarin vexarinê ye mamoste. Dibê meriv bizan be çi dixwe çi vedixwe. Kesinlikle li qarşî nesaxiya wextê însan nebiniştî be, gi nizanê bijî bira ji doktorê xwe sal bike, ji yekî zane be bira bibêje. Ê her eczexanê zaten eczexane wê dermankê bidê ji bo zekemê bidê ya wê tare dibê ka antîbiyotîkê bidin ya şirûb û kuxikê bidin. Mamosta gelek cara hev dipirsin cîranê hev yan jî hevalê hev in. Dibê û ez şewbê ketim yan ez grîb me yan zexê me hat bê Veyan bi veqayê ji ber baş e tu jî bixwe. Belê. Tewsiyê hev dikin aslında tişkî pir yanlış e. Yanî Yani însanê zane bi gerek mere ji wan sal bike ilmê wê sendibe. Ana qismê ê dînî dihere ji mela ji miftiya sewal dikin. Ê makîne xera dibe dihere ji hostê makîne çî dikin sewal dikin. Ê lokanta jî diherin dibê ka ez çawa nan çê dikim. Yani qismê sofra me Tirkiye di her terefê wê heqeten yemek usulî pir pir heye. Ama ana goşt dahî goşt dahî goştê sexte çêbûn artık. Yani di nav goşt de mesela fasulye Heqîqî heyî ne werê. Ê soya fasûlî dixinin nav. Belê. Ji dêlva berê baqlawa fistiqlî bû, îş bûn. Ê ana bezelye dixinê. Bezelye jî şîn e. Nîv kîlo fistiq, 10 kîlo bezelye. Hûr dikin, di nav hev din dibê dixin nav baqlawê. Dibê kîla baqlawê ana ne kêmî 600 700 wereq ya heta milyon kê heyî. Fistiq çunkî buha bûne. Dibê bezelye kîlayê bi 150 ya bi 150 bezelye. Tamam tu dixwaz bezelye ne zerar e, soya fasulyesî ne zerar e. Ama yani wê çaxa direnca te tune. Her gide her dar û berê me jî kêm bûne. Va ana em ketin em di meha ziftanê ortê de ne. Her sal di van çaxana de mitrokê nîv mitro elhamdulillah ana divê Vê axiriyê barî mamoste. Baş bariye tamamê Tirkiye. İnşallah yê zêdetir be wisa Rahmeta Xwedê Teala tu çarî kêm nabe. Ama insan bûyî merhametsiz. İnsan merhametsiz bûyî. Giş bûyî ama her tişt me re ez nikarim ez bêjim belkî em ji bo sûcdî nebin. Yanî toplum heqeten ji ser xwe çûyî. Toplum ji ser xwe çûyî, bilinca wan çûyî, wenda bûyî, qîmet nemayî, qîmetê tişta nemayî, xwarin û vexwarina qîmetê şukir ji Xwedê Teala re nemayî, şukir nakin. Yanî nanê heqîqî nemayî. Av dahî gelek cara ava saxte diherin mesela rast gele. Ji musluxa tişte dikin şîşeleme dikin ew dahî difiroşin. Ê di qismê van meşrûbata kişti didin zaroka tu kîjan zarokê biçûk ana tu qedehek tu hinek hunguv bidê tu hinek dimis bidê tu Naxwin mamosta. Naxwin. Naxwin ama tu meşrûbatê bidê vedixwin. Vedixwin. Di navê de çunkî ji qewla tirka digo al benisî war wê dera pîpet tê hene kêleka wê tê hene û ser wan sûret mûret çêkirin zarokê biçûk derin markêta tu lê dinerin dibê Bi tirkî dibê anne ji min bana onu al. Gelek care êm ez mudaxaleyî wan dikim ez dibê vana tu min ez doktor im. Evana ne baş in dibê ez dibêm vana tu min diranê min xera bûn bi van meşrubatana xwarin. Tu jî vexwe wê wer dibe. Tamam amca dibê vê neqlê min xwar ez neqlek din nemam. Qet nebe biraz zivistana nexwin mamoste. Zivistanî gerek. Belê yanî havînê dibe zivistanî mutlaqa yanî gerek li xwarina xwe, li oksîjena xwe, li xewa xwe, li hewa xwe cihê pir qelebalix bû bira tê ranebû rûnenên. A doktor bê jî got ana wextê mesela dipişkin wekî din destê xwe naşon temîzlik tuneyî çewre temîzlî tuneyî ana ewilî ji her terefî berê ber mala her kes melkesê wan hebû ber mala xwe temîz dikirin. Wellahî beledî ana hin temîz jî nakin. Gelek tê giş maaş distînin îş distînin çunkî berê Bajarê mezin milyonek bûn ana bûyî 5 milyon. Rast e mamoste. Li gund giş vala bûn, gunda giş vala bûn. Paxişê êdî bûye meseleke civatî mamoste. Ne yanî. Erê? Belê belê. Yanî wê çaxa bilinç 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 û xwarin û vexwarina xwe mutlaqa gerek dîqat bikin. Berê li gunda giş çêlek hebûn ana miyê wan hebûn heştim kes nema miya jî xwedî dike. Wê çaxa çi dikir şîrê hazir giş süt tozî yani yani sağlıklı beslenme tê tune yê. Tiştê em dixwin û vedixwin ana li gunda wextê hebkî bilinçtî bin tiştê li gunda ew fêkiyê xwe jî diçînin, baxçê wan jî hene, bahcanê xwe jî diçînin. Erê ana mesela havînî îsot ondan sonra kundur bacanê reş Di kolan dibûn ziftanî wextê eş dikirin ziftanî çê dikirin eynî tam pê hebûn. Bamya bûn, fasulî bûn, her tiştê xwe nehna her tiştê xwe havînî wextê diket berî payîzê hazir dikirin dibûn ziftanî di ava bahcana çê dikirin. An ava bahcana bahcana rast gere dibin fabrîka wê çaxa dûr di wan diesirînin ne tav dibînin ne tiştek dibînin li ber isiyê hebkî çê dibi ama bahcanê wê berê nayê bîra we. Li ser kelandin çî dikirin li ser xaniya heftakê dima tav lê dixistê D vîtamînî tê hebû. Çunkî D vîtamînî di tişta de di havînê di rojê de heye. Ana însanoğlu giş dîrenca wan ketî. Di hundirê apartmana de şênkayî jî nemayî. Ne B vîtamînê wan heye, ne D vîtamînê wan heye, ne C vîtamînê wan heye. Çunkî rast gere tişkî naxwin. Ya sibê însan derin bajarên mezin elîmê çi simîtkê dixwin. Di wê simîtê de tamam Kuncî tê hene, susam em jê dibê. Tamam hevkî tu ama bi ew ya aparatifî yani ne besteyîcî kî. Yani sibê zû wextê me re gerek xwarina xwe bixwe wê çaxa ji bo wicûdê me re li qarşî mîkroba ez vana çima dibêjim wextê tu bixwe tu du gulê te hene li vê dera tu gulkê av didê tu yekê av nadê a tu av didê Toz dora wê tunê xweş ê tedî zêde dibi di saksiyê em çê dikin gul didi ê din gul nade çima te telê nenerî ê însan jî werê wicûdê însan jî werê çunkî Xwedê Teala ev wicûd dayî me gerek em qîmetê wê pir zanibin çunkî wicûdê me wextê xwîna û dîneca me ket xwîna me rijî kêm bidibi wê çaxa li qarşî mîkroba li qarşî vîrusa belayê wicûdê me re gişî dibin Ji zekemê îcabinda Xwedê neke heta dere bi qansêrê dahî derbas dibin de dine saxî de. Encam wisa diçe mamoste? Tebî, tebî gerek mere pir pir dîqat bike. Veya bê ez naxwim nebû. Ya xwana xwe sibê jî bixwe, nîro jî bixwe, êvarî jî bixwe. Ya yanî nanê xwe heqîqî bixwe, tiştê baş bixwe. Li her malê berê rûnê hur hebû. Di rûnê hur çima? Qismê miya, çêleka, ji derve çi şênkayek hebe Ew dixwin, ji mer dikin şîr. Ji wî şîrî penêr çêdibe. Ne werê? Belê. Ji goşt çêdibe. Temamê vîtamîna filan giş ez wan heyî. E ana em nizanin em goşt dixwin tema wê tune yî wek kapekê em dixwin. Wek tu kayê heşa di ber bid ber heywana çî bike. Tu tama wê tune yî. Ana ji dervê. Bi kurtasî em dikarin bêjin yanî meriv tiştê xwezayî, doğal çiqas bixwe hinde baş dibe. Û her tişt di mewsîmê wê de mere bixwe. Belê. Wextê ne di mewsîmê wê de bi di wî mewsîma de nexwe. Ana di orta havînê de ji nesaxan em nabêjin kî dimsê bixwin. Belê. Çunkî tirî heyî. Belê. Bacanê sor heyî. Ne werê. Li gorî wê fêkê din hene, sêv hene, Xwedê Teala încas hene, qeresî hene. Zebeş hene, havîna. Ana îca gişta iş dikin, bi iştiyatiyê jî tê firotin. Yanî bilinçtî gerek me re her tiştî de yani mutlaqa me re bixwîne. Ana elhamdulillah qismê topluma me berê ê xwendin zanebûn tune bû. Yek diçû eskeriyê di gundkî de yek zanîbûn mektûbê wî giş dihatin wî dixwendin, wî ji wan dinivîsandin. Ana elhamdulillah zarokê me biçûk ji nuh di Giş elimîne zimanek na du ziman sê ziman giş elimîne ji bo çi? Yani Xwedê Teala dibê însanê zane û nizane ne wekevin. Êwe hûn zane bin. Ê zane bin wextê her tiştî we feyda min bigê te, feyda te bigê birayê doktor, feyda me bigê birayê me din. Feyda me re em ji hev siwal bikin. Kes her kes aqlê xwe beyenmiş dike, her kes dibê ez her tiştî zanim. Gerek her tişt her tiştî nizanibe. Çunkî her tişt wextê Xwedê Teala dibêje wextê îşê xwe Xwedê Teala tu bid ehlî wî, tu ana sunucî yî. Tu nikari beqaltiyê biki. Ez doktor im, ez nikarim şofêrtiyê bikim. Belkî ez çî bikim ama ez nikarim. Ne ehlê wî me. Ne ehlê wî. Xwedê Teala dibê wextê îş ji ehlê wê derket tu bidin hinkî din dibê qiyamet. Qiyamet na şixulê. Qiyameta însan tê meydanê. Însan heyata wî çürümüş dibi dihere. Ya wê çaxa nesaxe dikin nizanin wê her kî derê. Ana elhamdulillah li temamê bajara doktorê me pir bûne, elhamdulillah teşhîs tedawî pir bûne. Belkî hevkî zehmet çêdibin wextê yanî özel hene wekî din hene îmkanê wan parasal olarak kêm ama dîsê doktorê me baş in. Yani ana li ji dervê Gelek pêş de çûne mamosta. Gelek pêş de çûne. Ana teknolojî pêş ve çû û mesela yurt dışı jî yurt dışı de tu diherî dirankî xwe tenê çêdikî diran diran. Dirankê xwe tu deri tedawî diki ana li gor perê wan zêde bûne. Yanî bûyî her diranik tenê tu çî biki 50-60 milyonê me dikin. Diranik tenê. Ê ana ê me li li Tirkiye tamamê diş hekîmlî, klinî hene, özel hene, wekî din hene, aile hekîmî hene, doktorê xestexane. Gelek zêde bûn. Em pir zêde bûne. Gelek zêde bûn. Pir insanê xwende pir zêde bûne. Insanê me gerek ji van doktorê xwe faydalî bibin. Gerek bilinçlî bibin, gerek xwarina vexwarina xwe dîqat bikin. Ewilî gerek bi nesaxiyê nekevin. Yani Xwedê Teala ne dijminê me yekî nesaxiyê bid me. Wextê em xwe muhafeze nekin em ê nesax bikevin. Bi rastî wisa xweş diaxivin ha diherike diçe lê belê em naverekî muzîkê bidin û paşê em derbasî kekê Tariq bin desturiya we. Kerem kin. Mi dil jî te re kira te gokanî bike da. Mi dil jî te re kira te gokanî bike da. Te pêle kir û tu çû canê mi carekê negota. Te pêle kir û tu çû canê mi carekê negota. we sax be hûn her bêjin mala we ava. Bi rastî mamoste ez bawer im hûn jî çûne ciwantiya xwe. Rast. Te me helda li vir bire ciyekî tinê mala we ava destê we sax be. Mamoste Tariq keke enfeksiyon di nav nexweşiya de nexweşiyên ku bi mirin encam din yek ji wan jî enfeksiyon e. Yanî nexweşikî gelek girîng e. Em bêjin bila bînerên me jî baş fehm bikin ger ku xwe baldar nebin û encama wî gelek zê heta mirinê jî diçe. Mamoste ku mirov çawa bizanbe ku bedena merfe de laşê merfe de enfeksiyon heye û yek jî herî kêm zêde ew bi CRP herhalde bi nav dikin dibê enfeksiyona meriv çi be? Ez pêşî dixwazim ku agahî bidime heqê zekem û şobe de. Belê. Ferqa navbera wan de çi ye? Belê. Vêga şobe ê ku bi vîrûsa înfluenza A tê çêkirin. Vêga di vî demsalê de înfluenza A he sisê û ne dido. Zêde ye vêga. Vêga ew ew. Gelek zêde ye. Gelek zêde ye. Nişîdê vî enfeksiyonê zêde ye. Ê din hinek korona heye. Hinek înfluenza B heye. Hinek rînovîrûs ê vîrûsê din hene. Wexta insan bi şobê dikeve, şobe laşê insan pir germ dibe. Pir germ dibe, heraretê pir bilind dibe. Û çokê wî, laşê wî, goştê her dirêj dêşê. Wek ku lêdanekî xweş lê lêdane. Wisa hingî wan jî gelek dêşê. Hingî dêşê. Mamosta ez sê ji me korona. Û qirka qirka insan pir dêşê. Yani qir êşa qirik bilindbûna heraretê û Belê. û êşa laş. Mamosta bên meriv hilnade yek, bên diçe û tam diçe. Tam diçe. Wexta berdewam dike tam diçe bîn bîn nastîne. Ew ê şobe ye. Binê. Û ê zekemê jî, zekem jî po av ji pozê însan te herike, hinek wisa laşê dêş, hinek dêşe. Ekseriyan de ew tune. Mamosta kîjan zû baş dibe? Nakel, nakele. Kîjan zekem, zekem zûtir baş dibe. Sê çar roj hefteyek de baş dibe. Lê înfluenza pir dijwar e yani. Dijwar e. İnsan ji halê dikevîne. Belê. Ber dikeve nav ciya mamosta. Erê dikevine nav ciya. Ew xwe ew ew ke şobe yani înfluenza. Grîp jê re tê gotin grîp. Çima her sal wisa berdewam dike dubare xwe dubare zêde dibe. Zêde dibe. Sedema ew ke mesela gereke ew ke pergela parêstinê wî nas ke xwe diparêze. Fakat ew kê de diguherîne her dem forma her sal xwe diguherîne. Belê belê diguherîne. Dibe shift an drift. Belê. Wexta ku dibe drift ew kê piçûçek yani ser DNA'yê de êkî pir piçûk tê digorandin. Belê. Vê çaxê mesela em bêjin Batmanê de İstanbulê de sê cî piçûk de ciyê teng de ew dike belav dibe. Belav dibe. Wexta ku dibe drift Dibe pandemî, sedema pandemî. Zû zû belav gelek insan gelek insan wî nas nakin. Gerek pergala parastinê insan wî nas nake, wisa zû belav dibe. Yani farka dixwaz ku vî farkê agahî bidime gelê hêja. Vêga pirsa xwe dubare bike xwe Ser enfeksiyonê min got mamosta di nav nexweşiya de ya ku bi mirinê encam de yek jî Enfeksiyon e. Nav navê yani gelek girîng e ku meriv haş xwe tine be bi rastî jî enfeksiyon dibe û sedema heya mirinê em bibêjin dûr be em wisa jî bibêjin. Mamoste meriv çawa bizame ku laşê merfa da enfeksiyon heye û ez bawer im bi CRP bi nav dikin ku meriv çi tehlîlê xwe dike dibe kêm zêde û CRP meriv çi be ku boy dakeve meriv çi bikeve û nojdariya wî çawa dibe kerem kin. Vêga ez dixwazim ku agahî bidime ew kê de heqê Ê ku girîng, ê ku însanê dikujin yani enfeksiyonê ku însanê dikujin di heqa wan de. Yek ji wan grîp e ji xwe te beriya me xeber da, beriya kekî de me xeber da. Êdî yek kuduz e mesela wexta ku kûçik wî însanê ges ke, eger ku kûçik ew be yani kuduz be wexta însanê ges dike Gerek wî ew kê nekujin, wî kûçikê nekujin. Belê. Bixine bin nezaretê wî nan bidine, av bidine heya dew roja ka ê bijî an ê mir bimire. Û derhal ew bidin. Aşî û serûm bidine. Aşiyê Qudûzê û serûma Qudûzê em bidine nexweşê. Ew ê ku ê ku hatiye geskirin. Êrîş kiriye. Erê. Mamosta nav çend roja da û girîng e yanî? Erê, hefteyekî de gerek. Nav hefteyekî de dibê mir teqez here. Erê. Roja pêşî Roja sisiya de roja heft şeşa hefta de gerek em aşî lêxin. Û wexta ku hat em serûm lêxin ku eger ku kat kes kiribe. Belê. Kûçik. Kûçik an rovî gelek heywan heywanê Belê. Heywanê Em dibêjin derinde yırtıcı. Yırtıcı. Belê. Hov. Heywanê hov. Hov. Dibin heya deh roja eger ku heywan qudûz be heywanê ku êrîş kiriye li ser însanê eger ku qudûz be ne mimkin e ku deh roja bijîn. Heya deh roja dimire. Vê çaxa em dibin em berdewam dikin. Aşiyê berdewam dikin. Eger ku ew kê de deh roja de ku nemre ku bijî ew heywanê ku çavê me de ku bijî em ji dev aşiyê berdidin. Diqetînin em aşî berdewam nakin. Yek ji wan kudûz e min got, yek ji wan grîb e û enfeksiyonê ku zû bela dibin ew kemê de. Mesela çawa ne ew? Mesela pneumonia wexta ku insan bi zatûre dikeve ew jî dikeve nava çiya. Eger xwe tedawî neke yan ê baş bibe yan ê bimre. Wisa eger ku dest bi antîbiyotîkê nekin ku wexta dibe zatûre ew jî wisa ye. Wexta ku Mesela enfeksiyonê ku ciyekî girtibe an enfeksiyonê pneumonî an enfeksiyonê riya ewkê riya mîzî an enfeksiyonê roviya ku neyê tedavî kirin ku bikeve nava xwînê an kardît mesela te wexta enfeksiyonê enfeksiyonê dilê qelbê wexta bikeve nava nava xwînê ku belav dibe dibe vê çaxê em cêre dibên sepsîs. Wexta sepsîsê de ku pergala paristinê laşê me ku dikare be wî xwe wî têk bibe em wisa erê wisa dike gelek cara jî şaş dibe. Belê. Wî çaxê dibe sîtokîn firtinasî cêre dibîn. Gelek sîtokîn dikevine nava ekê dikevine nava xwînê ew jî belav dibin û ew kême digirin. Tansiyonê me dikeve. Tansiyonê însan dikeve. Wextê gelek zû em müdahale bikin serûma bi ew ke antibiyotîka û ew ke destek bidine qelbî. Belê. Min vî şeqî pir tê pêş yani. Belê. Wexta ku însan bi çi awayî bizane be enfeksiyonê ketiye. Belê. Pêşî hararetê însan wexta bilind be ateş yani. Belê. Wexta ku laşê însan biêşê, zaf biêşê yan wereşe mesela kolera jî ew ke însanê dikuje. Belê. Ew jî însan enfeksiyonê ûrê ê roviya ye. Gelek mesela weka avê weka ku tekanî vekiriye. Belê belê. Û îsal dibe diherike weka avê yani. Îsalê eyn weka avê ye ne ku weka ew ke ye. Weka avê diherike û bê mesela bê dilê wî dilê wî li hev nakeve. Hem ji devî devê wî û hem ji xwarê Weka avê diherike yani. Belê. Tansiyonê dikeve derhal dimire insan ku eger ku ewk nedine. Belê. Wexta xwe jî ewkê diçe ji nav evkê me. Belê belê. E, dibe Ê, elektrolit sodyum. Belê, ew. elektrolit sodyum potasyum. Belê. E, Evkê ê Kêm ê dibe. girîng potasyum. Belê. Potasyum wexta dime kalp bisekine. Belê mam. Bi vê ev ev jî girîng e. Yani insan gerek e, e, xwe bizanibe wexta ku Ev alametê ku enfeksiyonê derê çi bû? Hararete, waraşandine. Gerek here doktor xwe miqate bike û gorî ew kê xwe tedawî bike ava paqij bixwe wexta enfeksiyonê bikeve. Havayê Zêdetir dibe avê vewxin mamoste ji bo paqijkirinê. Ji bona ku tansiyonê me nekeve, ji bona ku xwe bigorîne yani. Xwîn xwe bigorîne. Mamoste ortalama dibe ortalama CRP dibe çend derê yani ya Çend hinek ku eger ew kê wî em dibên bîrim bîrimî ku miligram bölü desilitre be nav sıfır û navbere sıfır û virgül pênc. Belê. Eger ku miligram bölü litre be bîrîma wî sıfır û pênca dibe gerek ew kê normale CRP. Mamoste em se enfeksiyon diaxivin niha pirsekî me hatiye û bînerekî me ji Aydinê Metin Bey gotiye ji bo zereka reş Nojdarî tedaviya wî çi ye û bi taybetî Zereka reş. Pirsiye belê belê. Zerka reş ew ke hepatit B. B. Belê. Hepatit B. Ev weka ew ke wexta me dest bername kir min got Belê. hepatit B ye ew ke Belê. sedema wî. Wexta bi çi awayî dikeve laşê însanê bi minasebetê zayendî pêş. Belê. Wan wexta ku însan hemle be ku pîrek Dicanî be. Dicanî be. Eger ku pêre hepatit B hebe wexta doğumê de wexta doğumê de ku zarok çêdibin xwîn jî çêdibe. Xwîn bi evkê laşê zarokê de. Belê. Lê dikeve bi vî awayê derbasî wî dibe. Eger ku însanê yanî pîreke ku evkê hepatit B be wexta doğumê xwe kir gerekê evkê ji bona parêstina wî evkê wî zarokê gerekê hepatit B serum serûma hepatit B û aşiyê hepatît B lêxin ku ji bona ku derbasî wî derbas nebe belê. Çünkü wexta ku hepatît B kete lava mirov di ji not heya 180 roj ancak kuluçka wê wisa ye yani pir dirêj e. Ev çi ye fırsat dide me ku em serum û biparêzin belê. Wîna xwe jî biparêzin. Wexta ku bi laşê me ket, eger ku em bizanibin ew ke gelek nexweşê me ne têne kontrolê. Eger bi hepatît B ketibe ya dibe taşiyîciyê. Wisa ew hepatît B bi hev re diçin. Ji ber jê re dibên hepatît B ne zerarê dide mirov û ne mirov dikare pê. Hinek cara wexta dikeve laşê mirov ew ke pergala parêztin me dikare pê. Belê. Ew dike. Paqij dike ew kê ji laşê me da dike anti HBS pozitif dibe. Vê çaxê anti HBS jê re antikor yanî pozitif dibe. Hinek cara ku eger ku nê kontrolê em ew kî nirîn ez ê wî jî qesekî din ez ê wî jî bêjim. Diçe di nava ew kê me de kezeba me de geş dibe dibe kronîk hepatît. Eger ku midahele nebe ku tedawî nedinê dibe kronîk aktîf hepatît û dibe sîroz. Dibe sîroz û wexta dibe sîroz fetereşkê însan jî mezin dibin û xwîn ew kê ji hê derke varîs hene ew kê me de di nav ew kê özofagus de hinek varîs hene dibin varîs dibin wisa pir ew bidin yani xwîn jê de ew tê de dimîne û wexta ku biteqe însan ew diwerişe xwîn diwerişe. Vêga gerek însanê ku hepatît B biketiye çi bike? Gerek here doktorê enfeksiyonê an doktorê gastroenterolojî. Belê. Here kontrolê wan. Em çi dirênin? Em ew kê qerecer fonksiyon test jê re dibin. Em AST, ALT û hinek tahlîla dirênin. Û salê carekî jî em ultrasonê dirênin ew kê û li ew kê seviya hepatît B Belê, zêde dibe an kêm dibe. Zêde dibe an kêm dibe. Belê. Em ew kî dikin. Kontrola wî dikin her sal. Kontrolê dikin, taqîbî wî dikin. Wexta ku ew AST aleti pir zêde bû an HBV DNA pir zêde bû 20 hezar berjêr bû mesela berjor bû ji 20 hezarê mîlîmetre de erê ku zêde be em ku eger însanê laş emra însan ku emrê însan di ew kê de be kêmî çila be Em qerecir bi oksîjenê dibin. Çê dikin eger ku ew krîter hene hinek dewlet wisa daniye ku ji bona ku tedawî bidine eger ku krîterê ew ke tedawiyê çêbûbe em dest bi tedawiyê dikin em vîrusê paqij dikin hinek gelek îlacê me hene ku em didin ew ke derman hene bi destê me de em didin wî nexweşê çawa dikin em wî ew ke paqij dikin dikeve yani ew kî negatîf dibe HBV dena negatîf dibe em bi sala taqîbî bidikin heya kengî heya anti HBS pozîtîf bû HBS antijen jê dibe ku negatîf bû paqij bû wê çaxê em salekî dî jî berdewam dikin ser tedawiyê û em wê çaxê ku eger anti HBS pozîtîf ma û HBS antijen negatîf ma HBV dena jî negatîf ma Em pişta salekî dî yani ku wexta ku negatîf bûn ê ku min got negatîf bû em salekî dî jî dewam dikin û em tedawiyê diqetînin em dîsa salekî salê carekê em gaziyê kontrol dikin. Eger ku negatîf nebe ji xwe tedawî dibe. Em salê carekê kontrolê dikin. Ku eger dîsa dest pê kir Em dîsa dest bi tedawiyê dikin. Feqet ew nabe. Di nav DNA me de dimîne dîsa ew kê. CCC DNA jê re dibîn. Hepatît B tê de dimîne. Weka ku tovê wî di nav laşê me de bimîne. Dîsa antî HBS pozîtîf e û HBS antîjen ew jî negatîf e. Feqet tovê ew kê hepatît B wexta ku bikeve laşê me vêga hinda na hêdek dernayê di nav DNA de dibê. Dimîne di nav ew kê me de. Çekirdekçik jê re dibîn. Tovê ew kê tovê hepatît B dimîne. Wexta ku însan hene mesela çoke wan diêşê, hene kronîk enfeksiyon jê re kronîk ew kê nexweşînê kronîk tê dê de hene. Mesela sedema yê ku ew kê parastina pergela parastinê şaş hinek nexweşîn hene pê çêdibin. Mesela em bêjin ew sedef. Belê. Weke romatoid artrit. Hinek nexweşî nexweşîn wisa hene ew didine wan. Hinek dermanê didine wan ku sedema wan nexweşiya ekê ku pergela parastinê şaş dibe sedema wan nexweşî. Mesela ew mesela çokê me li gorî ew ke li parastinê dibê ew vîrus e. Çoka me dixe. Hinek hene çil çerma me dixe. Dibe ev jî vîruse lê dixe. Halbuki vilaşê me naz nake yani şaş bûye. Ji bona tedawiya van nexweşînên kronîk hinek îmmûnosupresîf tedawî jê re dibên. Hinek ek dibên didina wan. Yani di tedawiyê van nexweşînên kronîk de van îmmûnosupresîf tedawî jê re dibên. Van îlaca didine ku ew ke bisekinîne. Ew pergala parastinê şaş rast bikin. Yani jî bisekinin. Bisekinin, bisekinin. Wexta ew disekine ew tov şîn dibe. Tovê hepatit B di nav ev kême de ku di nav hücre me de maye ew şîn dibe. A van insana ew ji me dipirsin. Em li wan dirên ka heye an tine ku hebe hê bi dest wan tedawiyê ku immünosüpresif nekirine em derman didina ku şîn nebe. Belê. Yani em wisa tedawî wisa. Pêşê riya wî digirin mamoste. Em pêşê riya wî digirin ku ji bona şîn nebe. Belê mala we ava. Kekê birêz Abdullah mamoste zivistanê me got nexweşî pir in. Herî zêde dibê kê baldar be haş xwe hebe yanî kal, pîr, zarok yan jî xwe çawa biparêzin. Em wisa bêjin niha ez bawer im gelek hunerê me jî vî pirsê merak dikin. Zarok tevî du şikl zarok in. Yek ê wextê ji ca xwe şîr dixwin. Binê. Ê jî piştî wê emrê wan dibe çar û pênc zêde dibin dibe wextê mektebêk diherin. Ê qismê îxtiyarî piştî 40 40 û pênca pê vê hêdî hêdî gelek jê emrê wan dibe şêst heftê dahî dîsê mesela li xwe dinerin duruma wan baş e. Însanê îxtiyar kal û pîr her deherê hucre wê çaxa tam wezîfa xwe nema dikin. Yani wextê tu darkê nuh diçîni sala ewilî her çend salê ewilî te dî fêkî baş didi sêv bi qeresî bi wekî din bi pir xweşik dibi. Piştî wî deh sal derbas dibi ew fêkiyê wê kêm dibi. Însanê emrê wan pir zêde dibi jî dahî her deheri wicûd dîrenca însan dikevi jêr wê çaxa li xwar jî mîkroba xwe muhafeze nakin. Ama dewamlî xwarina xwe û vexwarina xwe her tişt tedî peyvek tirkî heyî dibê can boğazdan gerek. Belê. Yani ji ber vî hawî wextê li xwarina xwe avê vexwe, xwarina xwe bixwe, tiştê ne nebaşî venexwin, me qal kir qismê mesela eksêretê wê qismê nebaşî ê serxweştiyê didin, qismê araq wekî din bîra van tişt miştane zaten dîrênca însan zaten gerek vana Tune bi di heyata însan de. Cixare gerek di heyata însan de tune bi. Gelek jê pîv û veton ew jî eynî yanî qismê tûtinê gerek dev jê berdin yanî tûtin ew jî bûyî sektorek ticaretê ekseriyet însan ew jî geçima xwe ji wir temîn dikin. Gerek vana çî nekin wê çaxa her însan Xwedê çi qismet dabi yanî însan ne ji birçîbûnê dimire û ne ji xwarina pir dixwe jî emrî wî zêde dibe. Çunkî wicûd îhtiyaciya wî çi hebe li gor wî ha wî depo dike di qereciyera me re de xwe doktor behs dike qereciyer de wana ew tê yanî mutfaxa mala me qereciyera me re ye kezaba me re ye reş e. Her tiştêk em dixwin gil wir in piştî vê Xwedê Teala zirav dayî ew çi xwarnak em dixwin ji mîda me wextê derbasî rêviya dibe wê çaxa ew zirav niqutik du niqut li gor wê wî çî dike wî dihemehîne ji wicûdê me re dibe feyde. Ama wextê tevî ku li xwe nenere û van tiştana û dibê de tişt bi min nayê bi her nesaxî derbas kirin û îca nesaxî din pêr çêbû wê çaxa xwe li qarşî nesaxiya xwe nikar muhafeze bike. Ê zarokê biçûk wextê bi zemanê şîr bi diya wî gerek li xwarina xwe muxate bike giş yanî temamê febrîqeyê dinyê tu bînî meydanê Xwedê Teala tiştêk dayî dê ew şîrê dê Di wî goştî di nav wan damara de kanî jêr çêbûyî. Ne werê kanî av jê tê. Dewamlî ew şîr di wî zarokî bi wî şîrî proteînê wê hene, mîneralê wê hene, vîtamînê wê gişt wî şîrî Xwedê Teala dayî diya wî ew zarok jê çêdibin. Wek çivîkêk nuh çêdibin ca wan tedî ji der bi xwarinê tînin ewilî xwarinê didin wan dixwin. Ew çivîk mezin dibin difirin. Evan zarokê biçûk jî diya wan heta Sal û nîvek, du sal filan wextê şîrê xwe bi diwan wan muhafeze bike, hêdî hêdî wan bielimînin xwarinê jî, xwarinak baş a dixwin jî li gor zaroka hezm bikin. Ew zarok jî wê çaxa xweşik muhafeze bikin. Wextê digerin aşiyê wan zemaninda bira aşiyê wan bikin. Zarok in bê lîst nabin, bira her lîstî jî bira bilîzin jî çî bikin jî. Ama di qişmê ji derve bê anan bûnin markêt tu kîjan zarokî ne mimkun e Tu wan ji van tiştên marketa tê firotin wan kêm bikin. Elimî ne çunkî yek bira hindikî bidin wan yani kêm bikin. Kêm bikin. Perê hindik bidin wan. Ji wan tiştêk wek behs kir ew xwarina wan wextê bidin wan. Ev zarok jî emrê wan hêdî hêdî zêde dibe heta dibi balix dibin emrê wan keçik jî zarok mezin lawik jî dibi çarde piştî çarde îca demekî dikevin heyata însan wê çaxa ew hormonê wan tê guhertin. Însanê êk mezin bin dahî Her dari ew jî emrê Xwedê Teala ye wicûdê me re dîrenca me li gor wî hawî vîtamîn wicûd nema çî dikin. Ama wextê xwe muhafeze bike hestî çunkî temamê wicûdê silahê însana di hundirê van hestiyê me de ye hestî kemîkî lî em jê re dibêjin. Ew kemîkî lî wê çaxa. Di îhtiyaca wicûdê me çi hebe, ew kemîkê lî derbasî qismê goşta dibe, qismê sinira dibe, di wicûdê me de dewrîdayîm dibe. Ama van tiştê wextê ne li rê, tu li heyata xwe nenere û tu xwarina xwe vexwarina xwe dîqat neke, tu avê ve nexwe, tu li xewa xwe dîqat neke, tu beslenma te ne baş be, kötî be, li xewa xwe dîqat nebe, wê çaxa van hestî wê ji ku van tiştana bînin wê têxe wicûd. Qere ciyara me jî wê kêm bibe, wê pişka me re jî kêm bibe, dalaxa me re jî kêm bibe, mejiyê me re wê zeîf bibe. Mesela gûz in, findiq in, fistiq in yanî em nabêjin rojê bira kîlokê bixwin. Rojê du gûza bixwin dahî dîsê beşê wan. Rûnê hur. Mesela rûnê hur giş A vîtamînî tê de yê, temam mînerala jî di rûnê hur de heye. Ê rûnê hazir di zemanê berê de rûnê hur li gunda hebû wekî din tune bû di teneka de di tenekê rûnê ê nebatî hebû. Wana giş ji giya falan sozde çê dikirin ama tu beslenme deyara wan tune bû. Berê ê li ser nan dikirin margarîn yaxî li ser çî dikirin. Anha jî kontrol dike dewlet an li ser vî îşê qismê rûnê zeytûna mesela. Mesela zeytûn di heyata însan de pir pir önemlî bira li mala xwe bira xwarinê bi zeytûna çêdibin, şîva xwe bi hindik bi rûnê hur çêbikin. Dê û bav jî wê besen bijmin goşt mesela goştê mirîşkê ê ji derve tê çîkirin ne her çîke hazir ji wan bikirin. Mesela zemanê berê çima zadê me pir tama wan pir hebûn, gubre tune bûn. Belê. Salkê diçandin, salkê erd neçandin, nediçandin, ew germê me dixwar, me nanik dixwar, tama nan jê jê dihat. Bîna nan ji 500 metroyê dûrî me dihat, bîna nan dihat. Bê gubre bûn. Ana tamamê wê heta em jê dibin ensektisîd. Çi fêkiyê ana tamamê çi mîsîn ki sal 12 meh eynî tişt heye. Li sal 12 meh tune ye çunkî ewana değera wan tune ye hormonlu yani hormon giş wan hene. Bel dibin GDO ew jî. GDO tabii. Yani ew GDO zaten wê çaxa tu beslenma wan tune sadece mere mîda xwe tişte dike ama Vücudê me re, dîrenca me re oksijenê nade me re. Tu ana avê ve nexwe wê oksijena te ji ku çê biba? Ê Xwedê Teala ana Japona av mesela tecrûbe kirin yek krîstalek benzemîşî krîstalek din nabe. Berf dibare, baran dibare, yek li yekê nakeve. Wê atom boxtê li hev keve. Atom wê dinya xerab bibe. Xwedê Teala were yani giş qîmet dayî me. Hevsengî çêkir bi hevsengî. Di berfê jî de heyî, di vêya jî de heyî. Berê mesela berf çêdibû, me berf din dixwar. Nanê me heb berfa temiz me dihat, me çê dikir ewe ya. Heqaten jî tu zerara wê nedigeşt. Me hindik me carke ya du cara me dixwar. Aniha Tamamê însana giş bûne hingî li bajara zaten tu cixarê ve nexwe dahî li bajarê mezin ew egzoz dûmanî, ew qalorîfer dûmanî. Belê ana giş kömür bûn, ana giş bûne qalorîfer dîsê hebkî yanî ji 50% hebkî zerara wê kêm bûye. Berê tifik hebûn, ser tifika ana li mala giş bûne ocaq, odaxa çêdikin. Yanî vana wextê çî bikin qismê zarokê biçûk diya wan gerek wan xweşik bestenma wan çê bikin. Dê gerek xweşik xwe besten biçûk ji bo şîrê wê ji ji ewladê wan çê bibin. Zarokê xwe dişînin mektebê gerek wan kontrol bikin. Rast gere ne pera bidin wan tu çi dikiri bikiri vêya nabe. Be pirtiqalkê bidin wan, sêrkê bidin wan, gêzerkê bidin wan, mûzkê bidin wan. Kîzan însanê divê qîmet ma duruma min tune ez bixwim. Ya pakêtik cixare bûyî 105 wereqa ana wê zem were ser bi 120 wereqa. Kîla mûza bi heftê heştê wereqî bi bin wextê kîlok mûz bû her malê her heftê du du kîlo mûz kanin bixwin. Yani du kîlo sêv kanin bixwin. Mamosta bi kurtasî em dikarin bêjin gerek xwarin vexwarin her kes baldar be ne piçûk û mezin. Ne piçûk û mezin. Du her kesî de ew xwarin û vexwarina çunkî tamamê Xwedê Teala her tişt dayî emrê însan. Xwedê Teala me ji tişkî kêm nehiştî. Her tişt dayî me ama gotî me aqil dayî we. Ne werê? Belê belê. Yani dibê ma hûn aqil nakin kî hûn vî tişta bixwin hûn vîya nexwin. Ê wextê rast kare rûdinê tu jê divê tu çi diki? Ya wele ez nikarim dev ji cigarê berdim. Ê feze tu çima dev ji nikarin ji dev jê berde? Ma şîrê diya te yî, diya te şîr didi te. Ev ya tu niha tu heyata xwe tu çi diki? Ji dorva îhtiyaca te ji oksîjenê heyî, tu karbon monoksîd dixi wicûdê xwe. Wek te dî însan gelek li mala henik sobe vê dixin te dî dibê karbon monoksîd zehîrlemesinden hayatini kaybetî. Çunkî çî dibe jehrî dibe. Ya da egzozê vedixwe deri ji derve kî egzoz dûmana wê dernakeve ji derve dijî kî qeraj ye di dibe bira ez germ bim tedî tu siwê lê dinere tedî laşî wî derket çûyî rehmetê. Yanî wê çaxa vana kesînlikle kesînlikle kesînlikle. Ê min şexsen ez naxwazim însanek nîv cixarê de heyve xwe. Yanî li qarşî Xwedê Teala made ev vücud dayî me. Belê dibê meriv biparêze. Gerek biparêze. Meriv baş muxatab. Emir bi Xwedê Teala yî. Wextê qedere însan bê ama yanî însan gerek wextê muhafeze bike. Tu nizani bi sobanî li wir çem diherike tu derdikevî sobaniyê. Nabe ew nabe. Nabe wê çaxa difetisi. Nane. Mala we ava. Mamosta niha bînerekî me pirsek pirsê mamoste Tarık gotiye û ez 36 salî me û qirka min de enfeksiyon çêbû ez çûm doktor û derman jî da min lê belê derbas nabe ez zaf aciz dibim û bi şev ez nikarim rakevim. Vî pirsî te pirsî mamoste. Valla yani eger qirkey ku tonsilît be. Belê. Bira here doktorê enfeksiyonê. Belê. Bira here doktor yani ihtimalek heye ku vîrus be. Belê. Vîrus be ew kê bi antibiyotîka baş nabe. Belkî ew be yan jî kronik tonsilît be belkî ihtiyacı hebe ku bi ameliyatê wî ew kê vî tonsilîte derxin yani. Yani ne Bira here doktor enfeksiyonê û doktorê kulak erê doktorê qirka doktorê kulak burun boğazê re. Belê. Eger ku kronik tonsilît be gereke bê hildan. Baş nabe. Berdewam dike. Eger ku vîrus be di hefteyekî de deh roja de baş bibe gereke antibiyotik îstîmal neke. Bira dest antibiyotîka neke. Ez wî dêjim bira here ba doktor enfeksiyonê ku ji bona ku bakteriyel an na bira kultur jê bistîne. Doktor belkî çîk jî pêr hebe belkî tiroid bezî jî belkî pêr hebe wextê qirka wî di çî dibe nefes darli çê dibe belkî tiroid jî pêr hebe bira here doktorê kulak qurnê wek ultrasona wî xwînê tiroidê bine ew jî belkî qirka wî çî dike dikare bigirin. Ez dixwazim ku hinek agahî bidime ku însan ê çawa ji ew kê enfeksiyonê ji wî şobê û ew kê. Mamoste gotinê me dawî ye zemanê me jî Erê ez ê kêm mane bi gotinê xwe dawî jî bêjim. Xwe û hawîdara xwe biparêze wexta biku xwe an bipişke gereke bi mendîlekî de û pozê xwe bigire. Belê. An bi destê pişta destê xwe de û pozê xwe bigire an ku tune be bi çengê xwe. Ne bi nava destê xwe ew pozê xwe bigire. Meriv destê xwe bi kar tîne. Bi kar erê. Belê. Erê. Bi çawa yani gerek xwarinê xwe û xwarinê xwe miqate be weka ku mamoste got. Belê baldar. Wexta wexta ku here ciyê qalabalix bira maskeyekî bi dev pozê xwe bigire. Belê. Ez wiya dêjim ez Mamoste gelek spas mala we ava û her bêjin saeta we xweş. Mamoste em gotinê te dawî jî bigirin Û dema me jî kêm e. Bi rastî jî wisa xweş diaxifin hema diherike diçe gelek pirsê min jî hê mane wellahî dema me tune. Gelî temaşevan e tişkî me qisûr me hebe jî qisûra me nenerin. Heta ji destê me hat înşallah ji bo hûn xwe biparêzin heyatê canê we canê me giş em birayê hev in em xweyê hev in birayê hev in giş însan li qarşî Rebbê xwe gerek wezîfa xwe bike, gerek li xwe binerin, li însanê xwe baş binerin, mere ji hev hez bikin, mere nekeve stresê, mere nekeve kêmayiyê. Gerek em yardimî hev bikin. Di xwarinê de, di vexwarinê de, di kêmasiyê de yardima me re bira per bi hebe. Ji bo çima însanê wê çaxa nakevin depresyonê. Depresyon însan îş nake. Depresyon wê çaxa însan ji îştahê dikin. Ava xwe jî bira vexwin, xwarina xwe jî bira vexwin. Û dewamlî ne aşiqî dinyê tenê bin yanî hem ji bo dinya xwe hem ji bo axireta xwe. Xwarina xwe û vexwarina xwe jî Xwedê Teala çi qismet kiribe bira hindik bi ema bira temîz bi bira baş be bira çewra xwe, dora xwe, mala xwe, şexsê xwe bira xwe temîz bigire bira ne ne gemarî bi li mîkrob çunkî însanê ki di cê ne baş de çêdibin heşa di cê pîsî de mîkrob çêdibin wicûdê xwe wextê xwe muhafeze bike li xwe mere li xwe binere Wê çaxa însan mere însanê baş rabe û mere bi însanê xerab re rabe. Tu bi însanê xerab re rabe rûnê ev yek ji mîkrob e. Wê çaxa zerara wî digihêşte. Ama tu bi însanê baş re rabe rûnê ne were Hezretê Elî dibêje bi însankî baş re bizewicin. Bira hevalkî wey baş hebe û bira meslekî wey baş hebe. Vana wextêk hebin bi îzna Xwedê Teala Xwedê Teala hem dinya me Hem axireta me ji me re bo baş bike û Xwedê Teala şifa bidine saxa gişa înşallah. Înşallah di bernamak din em ê dîsê tiştê hebe em ê dîsê bêjin. Gelek spas dikim. Bimînin bi xêr û xweşî. Gelek spas dikim. Ew kekî dî çê gerek beriya xwarinê destê xwe bi sabûnê avê bişon. Mala we ava îro mêvanê me pisporê nexweşiyên enfeksiyonan Doktor Tariq Irmak mamoste gelek spas dikim û ser her du çavê me hatin mala we ava. Doktor Abdullah Aşar mamoste ez gelek spas dikim ji we re. Bi rastî jî yanî gelek zû derbas bû bername min jî nizanbû. Belê gelek pirs me îzna Xwedê bernameke dinê û stranbêj Zahra Hîvda mala we ava destê we sax be dengê we sax be û muzîkjenê me Alî Ekber Ergün. Alîcan Koçer, Sayîm Erten mala we ava hûn her bêjin. Saeta we xweş be. Belê bînerên ezîz em îro jî hatin dawiya bernama xwe. Heya hefteyeka dinê bibînin nav xêr û xweşî bînin di nav aramiyê de bibînin di nav jiyaneke bi kurdî de. Xatirê we dem baş. Şîrîna me were ba me Şîrîna min wez bihalim were ba me Got dijmin bawer nake nayê dîtina me Piştî ez mirim tu qet neke şîna me Şîrîna me were ba me Şîrîna min ez bihalim were ba me Got dijmin bawer nake nayê dîtina me Piştî ez mirim tu qet neke şîna me. Çavreşamê çare nîne Çavreşa min nav û cergê min bixwîne Sebeba min ev dila ji bo te bi evîne Sebeba min ev dila ji bo te bi evîne Çavreşamê çare nîne Çavreşa min Nav û cergê min bixwîne Sebeba min ev dila ji bo te bi evîne Sebeba min ev dila ji bo te bi evîne. Şîrîna min, çavreşa min, şîrîna min wez bihalim were ba min. Got dijmin bawer nake nayê dîtina min. Piştî wez mirim tu qet neke şîna min, şîrîna min.